Yekî me dûzik heye. Dûzê Mûse ne wekî Îbrahîm bî û dûzê Îbrahîm ne wekî Nûh bî û dûzê Nûh ne wekî Devîd bî û dûzê Devîd ne wekî Silêmon bî û dûzê û Silêmon ne wekî Îsayê Mesîh bî û dûzê Îsayê Mesîh ne wekî Petros û Pawlos bî. Îcar her yekî dûzik xwe hebî. Dûzê her yekî jî ji Xwedê de boşqe bî. Îcar Îsa Mesîh jê re bê rûmet wî xwe bi xwe got, Xwedê ez şandime ji karekî xuyakirî hat. Karî Îsa xuyakirî hat. Karî xwe çi bî? Karî xwe ku mirovan şifa bike. Ê kûr bi çav bike, ê kûr bilind bike, ê nexweş sax bike, ê girtî bi erwahê nebaş wan azad bike. Îcar Îsa Mesîh xwe bi xwe dawê xwe xeber da. Îsa Mesîh xwe bi xwe dozê xwe xeber da ku ji bo çi hatî ser erdê. Hatiye ku vê karî bike. Hatî vî karî bike. Îcar her yekî me karîkî me heye yanê karî pê Îsa pê re bîye Mûse pê re nebî. Û karî Mûse pê re bî Nûh pê re nebî. Û karî Yeşûa pê re bî Mûse pê re nebî. Îcar qeşe jî hew jî karîkî xwe heye gotinê belav dike. Bes ê te belkî negotine. Xwedê tu rizgar kir de ku tu pê Xwedê here ne tu demê xwe bi saeto bi roj û miho tim bi kinîsê re û vî re û îdin re tu derbas bike. Xwedê gozî te kir dûzik dîneyê pişê te. Korek dîneyê pişê te. Wê kora jî belkî Xwedê bi rêkê te Kurdistanê ava bike. Xêr na. Ji ber ku her yekî Xwedê dûzik dîneyê pîşê. Xwedê dûzik dîno pîşê Mûse. Xwedê dûzik dîno pîşê Yeşûa. Xwedê dûzik dîno pîşê Devîd. Xwedê dûzik dîno pîşê Îsa. Xwedê dûzik dîno pîşê Nûh. Îcar Xwedê nokno dûzik dîneyê pîşê te jî. Seke wê dûzê te çi ye, dawê te çi ye, karî te çi ye? Pê wî karî here. Wextê xwe filonî bêvanî re derbas meke. Belê.